Destê xwe di wî girt. Kevê Pîranê li wargeha Şehîd Rustem Cûdî ji ber ji ber vê embargoya li ser wargehê ev du zarokê xwe min ji dest dan. Ew ji sebeb partiya KDP'ê bî engel ji me re. Cara dî ji sansîna min bilind bî zaroka min ne tam 12 roj qewlê min mabî nav zikê min de Wefat bî tebîî Xwedê da. Ema piştî zanîn mirîn ji nê rê li min vekirin. Ev care ew 2020 bî ev 2019 bî ev 2021 serê vê heyvê jî dîsa ve em çûn xesta Qereçox ya Mexmêr. Sê roja ez çûm Qereçox rê nedan min ez biçim Hewlêr. Engel derê dixistin got tu kin nakorî biçî. Min kimlika xwe ya Iraqî hebî yanî min dikorî ez biçim kimlika min serbest bî. Ji min re çi ewêtî nebîn ez biçim Hewlêr. Ji min re engel derê xistin. Ez saet heştê sihorê çûyim heta bûye 11 û nîvê nîvro ew ji min re îhale çênekir ez biçim Hewlêr. Hemû du du zelamên me wargehê li kamp yên kampê xestê bîn. Ez çûm mixavê bextê wan min got wana her rev midîr re bixivin bêjin midîr îr hej vê jinê ji rêkin bila biçitin. Zelamê me wargehê ki te saet çûyîn bêj midîrê xesta Qerecix sekînî sa ji xwe pîtev me negirt me re naxivî. Heçku wana ma em neçîn. Gezliga xwe da ber çavê xwe çû erebê de û çû nego pav nesaxane hemî ecîl in li vêrê çû qedera we saetekê saet û nîv şinî midîrê Qerecox sifirê. Dîsa ew herdu zalama çûn xwe vitin bextê gote ev jina hene guneh e bila ambulansê rêkin Hewlêr. Çi lê bêtin dikî sebeb dikî sîc welgir. Min dît destê xwe wisa wek heçku nerozî. Ma min dît destê xwe li gêncekê bilind kir got ê hala vê çêkin berê vê jî bidin Hewlêr beloyê ji min vekin. Eyn midîrê Qereco xwe got. Wela Rebî ê hala min çêkirin em çûn em çûn Sayderê. Sayderê got min Ka kimlika te min got ev e kimlika min. Got enê Sayderê xwe jî got Tu xelka kî vey min got kimlika min Iraqî ye ema ez wargehê dirînim jiyanê dikim dirînim xwarê. Wala em rê kirîn. Em rê kirîn em çûn Hewlêr dixtor ji ji berî em biçin. Ew zala min wargehê got nê dê çawa jina hewal tansîn lê bilind bî dê kusan çitin Hewlêr tenê. Got ekî nesox tenê çit çit ekî neçit bila rê nedixwe ez ê halaya çê nakim. Yanî wasa nêzîkî me bî. Yanî di berê min tenê dan Hewlêr. Em pê ambulansê çûn Hewlêr di bitlê xwînê dan min ez şevekê mam xestê de tenê. Benda rih li gel min nehat. Nehêla midîrê xesta Qerecix nehêla kes gel min bêt. Wela swê roj ew roja dî got min hera Tanzîna te baş e, xwîna te jî baş e. Here malê. Bes ev wereqê dixtora Hewlêr daye min. Gotiye 24 ê heyvez te emeliyat, 28 ê heyvez te emeliyat kir. Bes got niha heta 24 ê. 40 te bêt tu hema wisa piçekê ji xwe ewdî bibînî, milê tansînê an ewdî ve tu zîtir xwe bigehînî me. Şeva berî saet sê bî dîsa tansîna min bilind bî. Em çûn xestê îhale ji me re çêkirin ya wargehê. Em çûn sayterê. Saytere du pêşmerge li wêrê bîn saytera gêçê. Me me gotê goyim qe erebe xwe wargehê naçin. Me got temam me telefoneke mexmêrî kir ew hat pêş me ve. Me got em ê çi bila em her du jin in. Em ê çûn xestê. Pê mîkrofonê li gel serî diaxivî digotê heçku digotê bizivirîne nehêle biçitin. Min dê hema pêşmerge rastî ji gele aciz bî got ne li wêrê qirar nede were berê xwe bide jinik halê wê neyê hindî ez bizivirînim tu bi xwe were berê xwe bide. Wela midîr hat xwarê saet çarî şevê bî. Midîr hat xwarê berê xwe da min. Telefînê axivî. Got temam here gemê te derbas kîn. Ez û ew jine û ereba mexmîriyo em çûn saytera Hewlêr de. Em çûn saytera Hewlêr yê dibêjin min here ambulans bizivire Mexmûr bila ambulans te bînit. Em zivirîn em hatin saet çorê siharê ye pîremêrek tenê li ber xestaxê re çix bî. Feqîrî got înî ye got ne çi dixtor li vêrî ne ne çi ambulans li vêrî ye. Dîsa em teksiyê siyar bîn em çûn bi sifa sayterê ve. Em çûn min got tê dê calta li dev tansiyonê li min bi calta min derbas bike ez ê mirim. Tu bawer dikî min dê wisa got erebê bizivire. Got hîç ev ne noçin Hewlêr de. Min gotiye fereqe dixtor daye min. Dixtor gotiye min heta 24 heyvê 40 te bê tu bê. Pîtef vê nekir hîç. Nef wê nef kimliko min. Berê me da dîsa Mexmûr. Gara Mexmûr lazim e tu bi ambulansê bê. Ez em hatin. Ez hatim min jî got şofêr bisekine. Ez ê çim midawile kim li gel axivim belkî beşer hema bêjin min here. Ez sê min dê taksî sekinî ez sê pêngava berev pêşmergeyê ve çûm. Xwedê şahid pêngava çarê ma avê tiba dê sîleh rakir bo min. Ew ê heq qer da xwe. Wana ava sayiqê mexmîrekî bikorit bo xwe ve şahid e. Hasa ew ê wesal ser wê cehdê da ber qîjiya. Got te xwedanê taksiyê got min here here tu ji ber çi sarê derketî? Hera sara xwe dest li ber çavê xwe nebînim. Yanî tam sê pêngava ez çûm. Hemû pêngava çarê min min ji dil avêtibû îhtîmala sîleh rakiribûm. Awa li min kir. Got here em te derbasî Hewlêr nakin. Wela ma min ji destê xwe lê bilind kir min gotê tu ya xwe ji Xwedê bibînî. Em hatîn. Ew hatim erebê de em hatin çûn Geyara. Em çûn Geyara xesta Geyara feqîr e. Ya ji wan hatî teqsîr nekirin. Heta di mahî kêjik li min re harîkar bîn. Dixtorê di wan gele baş bîn. Xwe em derdiketîn ber dergehê wisa pêşmergê ew şertên wan yên îtîhadî. Wisa pêş me ve dihatin. Lê got wahînê wahîn hewceyê erebî ne. Zanîn em luxetê erebî nizanîn. Wisa pêş me ve dihatin digotin em ji hewa re taksî bînin. Em hînê çi kin, hînê kî veçin. Yanî wisa gel me harîkar bîn. Heta di mahîkê ji me zaroka min tebîî Xwedê da ew nexwe ew mizamidên wan û ew dixtorê wan û ew pêşmergên li ber dergehiyên wan ên îtîhadên ereb gelek gelek gel me harîkar bîn. Yanî gelek dilê wan ji me vegot çawa hûn neylayê biçin Hewlêr de. Yanî heta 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 çûyîm li saytera Hewlêr jî min hest bi qeliqandina zaroka xwe kir. Ema ma yek çûbûm ava ya emeliyatê bî. Ema yek ser de min emeliyat kirin ez ê jê rizgar bim. Ev e di cara yê yanî ji ber vê embargoyê ji bê bi sêc û bê sebeb yê me dayika dikin engel. Yê me dayika wisa rezîl dikin. Ez ê çi bêjim, tenê Xwedê heqê min ji wan bistîne, ne ji hemî. Ji wê bistîne, ew ê hinde xwe li me aciz kirî, ew ê wisa çi nebûyî sîleh rakirî min. A bes Xwedê heqê min ji wî çêkir. Ev roja îniyê bî, saet çarê seharê bî. Ew zanit ka kî ye, ew ê ew ê nêveçê li wê ew dê xwe nas kir ka ew kî ye. Xwedê te zane em vê sihayê em saet çarê em çûyîn xestexanê. Em çûyîn xestexana Qereçox. Em çûyî gotin li ambalansê hûn bîne em derbas kî zixtê tansiyonê bilind birbî. Em çûyîn em çûyîn sayterê guherin ambalansê em çûyîn ambalansê got ambalans nîne tin sayiq li here nîne telefonê wan nîne em telefonê wan lê bidî. Em dîsa zivirîn sayterê em çûyîn saytera milê ya gêçê. Em çû em çû em derbas kirî. Got Xweda em hat derbas jî bikî belê saytera ya mezin hat derbas nakitin. Got me qe xêrê li hake me hat derbas kir. Em derbas kir em çûn ya ya milê ya zîrga. Em derbasî wê derê birî em çûn wê derê hatin me got halê me sê vê jinke tansiyonê bilind bûye tansiyonê bilind bûye û zarok wê jî dilê zêde lê naditin. Em rica ji hat me derbas bikin. Em çû got Xwedê em hat derbas nakî. Em hay co derbas nakî. Û em fekirin kaqezê me, cinsiyê me, tiştê me hemî fe ew dî kir got çê nabit hûn derbas bî. Em zivirandî. Em zivirandî em dîsa em say min got sayiqê bisekine em ê hema em ê hîviya şewakîn bila ma çil vê jinkê neyêtin tansiyonê gele bilind e. Ev e cara doya welê têt. Û got em hatî seyarê peyar bî em hozan çar gava em neçûyî. Em çar gava neçûyîn. Pêşmerge bero me hat li me rabidin. Hat hemberê me şer kirin, dengê xwe li me bilind kirin. Neşt du gavan pêş biçî. Û ca par ji eynî dîsa ev jinka welê hat. Dîsa eynî tansiyonê bilind bî, em çûy dîsa em derbas nekî dîsa zarokê mir. Ev jî sedema wê jî dîsa tansiyonê bilind bî. Ev cara doya ev vê jinkê dibî sedema tansiyonê nedayîna rê zarokê vê jinkê dimire. Xwedê ve gelê jinkê me yên qampê gelê bûyerên holî çêbîne. Mesela gelek yên me nexweşên wan ên dil jî hene, yên nexweşên giran jî hene derbas nakin. Tiştên bûyerên holî gelek in. Tişta em bêjî xwestegê me çi ne? Mesela xwestegê me hene de ew diyê me nî de dest ew diyê tiştê me nînitin. Mesela nexweşên me hene emeliyat in, em bêjin wîlade ye ev îmkanê me nîne hema em bikarin. Mesela çi hewceyê me ye we mesela em biçî bêjî em ê biçî hîviya şo bike bişixulî nînitin. Em dixwazîn bes nexweşê me berdin. Mesela însanê şekerê we hene, qelbê we hene, zarokê we mesela hindek hene zarokê we zikre mirîne, destûra wan nadin. Em tişta em bêj bixwazî mesela bila mesada me wê qesê re bikitin. Gelo ji me re çê dikine, soruna ji me re datêxin. Em ê ji Kurdîn, ew ê ji Kurd in. Qey çi ferqa me wan heye? Vê bi heqaretê dikin, jinekê di canî sayteran de ser dikinê nina, tansiyonê wan bilind bînin, zarokên wan dibe mirinin. De wan jinan ser dikinê nin. Çi heqê, mesela çi gunhî me heye, gunhî bi tifala neviya. Enî bî sedemî mirina bi tifalê ha. Rebbil Alemîn heqê me ji wan çêbikî, em wan bizanîne. Enî însanekî bêje ez kurd im ez ji nû vî kurdî ne box bidin ev vê heqaretê bikî tu vê zilmê bikî di vî wargehê de çi heqê bi min miletê hebe 20 sedan jin vi kampê de wek manê kewê jiyan kirin zarokê xwe ji dest dane çi heqê wan hebê axwaze biçe ziyaretê ha hemî ev zarok hemî zikî dayiko xwe de ji manê jiyana xwe ji dest dayne sedem çi sedem saytero zûrkanê yo gêçe wekî Dibêjî çi yanî sayterekî çawa yanî ne însan in tê de yanî heqê mafî însanan dixwin hem mafî însanî wekî bi hev dixwin e yanî çi heqê wijdan e me bibe sebebê mirina însan e canî însan e qey dilê wan yanî naşewite wanî zarok nîne dilê wan naşewite dibe zarokê wan va zarokê xelkê dibe dilê xelkê dikujin e sebeba mirina wan zarokane wa ew e înşallah xwedê heqê wan Zorogî ji wan çêbikî di îbî sebeba mirina û eve cehd zorek muhîmîne ji dest da sedema ambargo wan yo pedekî. Xiyoneta wan û îxaneta wan mara kirina çi heqê wijdan nînine miletî me bi heqaretê miletî me em ne hecê tu nanî avî wanî tu perê wan tiştî wanî bes heq cedî minê tişt dera dewletkî bi çi dewletkî çî mesela çî dewletkî dî çî xestexanê xestexane ne senovî însan yû hatiye çêkirin. Ji bo miletekî însanî nexweş hatiye çêkirin. Çi însanî nexweşî dil bitinê, yê tansiyon bit, ê zewî late bitin, Rebbilalemîn enî ew derdê dermanî ji doye. Wane em nuh li em dermanî xwe jî bikîne. Me dibirê mirahî bimirine. Me ji mirinê re berdoyîne. Enî em ne hecê tişkî wanî bes heq bijî çi ev xestexane hatiye çêkirin bijî wîladeya jî doxemê ye jî jin biçin doxema xwe li wê derê bikin. Zarokê wan sağlixlê bin ne seqat bin kure bin mesela çend zarok malê xwedê doyîne seqat derketîne. Hegî li çawa xestexanê tê tixtora muayene kir wan ne bizane ev zarokê seqleme ne seqleme. Yanî ev sebemê wan nehiştîn ev jin biçin zarokê xwe li xestexanê bênin dinyayê. Mal xwedê doyîne mirîne an xeniqîne. Sedemê wan hemî ev manê ya wan sebeb ev mirina wan zarokê min wargehê ew in. Ev ne sedan însanî mar di biqamê de Zoreke xwe ji dest dan hemî sebeb ew bû. Kes dî nebû. Xwedê Teala vê heqaretê were ji tehna min dabî. Înşallah Xwedê heqê me winda neke tune bi wargî. Çi nemûne serê me anîne hiç radî nebînîne hiç yê bi heqaretê dikinî Xwedê ji me re neyne ti ne bi mile. Çi însanî dilê yekê bêşîne înşallah Xwedê ji dilê wan biêşîne tune. Vir Remezana Şerîf bi însan dilê însana jî êşandin. Bi rojê de hemî hemî însanî bi derê hemî ketî xema bi jingê me got hema zorokî jî çûye hema jinikî jî qurtal bibidin. Heve di coran enî tansiyonê min bûye 20 bîstî êk enî çûye sayterê dest min rû Enî wela dijminî min habitî ji enî madê destûr didin. Enî çi çi gunî bi jingê heye. Enî jingê disivirînî bêjî here here ambalêsê min nîv şêvê tê ambalêsê ji kî derê êtine. Eve birê min erebo xwe yê birîkî erebo xwe dê erebo birê min sakin dîna wela tu bi erebê no çi ya? Didê çi mexmîriyan çi. Na wala tê viyo mexmîriyan nîş çi tê çi ambalosê. Ez çim şîfera şera şikînim binî şêvê. Şîfera ambalosê xwe dê zonim hol hol kî derya li kî niviskiya. Ê biçim şêvê biçim şîfer bênim. Demî paşê bi ev însanê da ket gel xestan gel bûye heptûn. Enî biyet saet bê heştî rojê hiş ne guhe toxtorê toxtorîgê biguhe te toxtorîgê manê zorogo wê qurtal bibit. Enî dibo hiko paşê zorogo xwe ji dest do. Çi heqê wê ji do ne. Enî em ê ji kurd in em ê ji kurdî ne lê îşallah xwedê bi kurdî no husn sa neêxitin. Bit sedemî jiyan destoyne zorogê xalkî mol û xalkî xwe rof kirin. Ve çend însanî me so çû.